Digel belavbûna vayrûsê koronayê li evê dinyayê, bi xwe jî re qeyraneke aborî ya mezin ya ku pêşbîniya wê dihête kirin li dinyayê metirsî dirust kirîne. Yek ji saziyên herî naskirî li Elmanya Înstîtûta Leibniz e ya ku lêkolînan li ser aborê Elmanya û Ewropa dike. Înstîtûta IFO ya Elmanya dibêje, di her heftiyeke shutdownê de yan jî dayêxistina bazaran de li evî welatî 25 milyar ta ku 52 milyaran ziyan bi aborê Elmanya dikeve. Li gorî evê lêkolîna di rojên derbasbûyî de hatiye belavkirin, dibêje di yek mehê de di navbera 5.1 ji sedê ta ku 6.1 ji sedê ji dahatê giştî yan jî GDP'ya Elmanya kêm dibe. Eger ev shutdown e berfireh bibe û bigehe du mehan êdî di navbera 8.4 ji sedê ta ku 10.1 ji sedê zirarên aborî li vî welatî ser hildidin. Metirsiya herî xerab jî wê demê ye eger ev dayêxistine ji bo sê meha be, êdî wê demê 20.6 ji sedê ji dahatê giştî yê sala 2020 li Elmanya kêm dibe ku dike 729 milyar euro. Firokexaneyên mezin ên Elmanya vala bûyne ji mirovan. Mezintirîn firokexaneya Elmanya li Frankfurt e. Salane 69 milyon mirovan geşt li wê derê dikir. Di navbera 23 ta ku 29 meha Adarê li evê firokexaneyê ku tenê 119,000 kesan geşt lê kiribû. Bi berawird li gel heman heftiyê di sala derbasbûyî de 91 ji sedê ji geştyarên evê firokexaneyê kêm bûyne. Mezintirîn firokevanî, mezintirîn hêla asmanî ya Elmanya kompanyaya Lufthansa ye. 134,000 karmendên wê li dinyayê hene. Ji wan 87,000 kes izna wan daye ku ji bo demekê kurt bi wê hêviyê ne ku li mal bisekinin û karê wan nemaye. Pîşesaziya otomobîlan li Elmanya berhemekê yekcar mezin heye. Nizîkî 830,000 kesan li evî welatî di vî kertî de kar dikin. Pêwîstiya evî kertî bi 200 milyar euroyan heye ji bo bikaribe di krîza koronayê de serkeftî bibe. 100 milyar euro hikûmetê terxan kirîne ji bo nextîneyê bo evan kompanyan û 100 milyar euroyên di jî ji bo kompanyan e, bi taybetî jî kompanyayên ku parçeyên otomobîlan dirust dikin ji bo bikaribin di qonaxa piştî koronayê de motorê berhemînana xwe nesekinînin. Aborîzanan pêşbîniyên xwe ji bo kartêkirina Covid-19 li ser aboriyê Elmanya kir. Li hemberî wan hikûmeta Elmanya jî rêkar girtîne ber ji bo ji vê kartêkirinê kêmtir bandor bihête kirin. Yek ji stratejistên Angela Merkelê wezîrê wê yê aborî û enerjiyê Peter Altmaier ye. Peter Altmaier dibêje di destên min de du pakêç hene. Yek ji wan 600 milyar euro ne û li aliyê din jî zêdekirina budceya sala 2020 ye bi 156 milyar euroyan. Ciyên biçûk yên ku ji kesekî ta ku pênc kesan tê de kar dikin. Hikûmeta Almanya berhev e ta ku 9000 euroyan ji bo sê mehan alîkariya wan bike. Ew ciyên ji şeş ta ku 10 kesan tê de kar dikin. Ta ku 15,000 euroyan dê alîkariya wan bihête kirin. Ji 11 kesan ta ku 50 kesan di ciyekî de kar bikin, hikûmet dixwaze ta ku 25,000 euroyan ji bo sê mehan destê wan bigire.